Ma tenzîm nekin milet kî belav dibe. Rojî yek berê her tiştî tenzîma me be. Wek em ra çawa me qedî wisa muxebit dikin. Yê gênca, yê zaroka, yê jina, yê ixtiyara, yê mela, yê mihamiya, yê doktora hemû ku em vî sîstema çêkin. Civana rêxistinê xwe yê meclisî bidin pêş salan bikin bikarin bihên jor bixin rêxistinekî de wekî em ê werê sîstema wê werê çêkirinê em xwe rêxistin bikin derdin nika baskê ser me. Vî ve girêdayî aliyê parastina wê jî em mecbûr dibin çêbikin. Mesela mînak ser çanda Kurd her tişt bê tê desta de. Em çaxê em dikarin hemberê raber ew derkê raber bikin. Mesela xizmet aliyê ragihandina aliyê en zêde jî.